Ji ber wî baradoxê dijwar û hatina teroristên DAIŞ bo Şingalê û dîsan serhildana vayrosê Korona, Êzidiyan bo demê bitir ji 12 salan rêwresmên gêran Tawisê nekirin. Ava û bi biryara mîrê Êzidiyan careke dî bi def û şebab û têkistên aynî û bi dilekî pir xweşî û hîvî pêşwaziya Tawisê kirin. Em vê minaseba pîroz bi gerana Tawisa me ew ji hed û seteke me heye re meztirîn in nav Êzidxanê de. Em îda Mîrê Şêxa û Meclisa Ruhanî û Êzidiya tev de pîrozî dikin. Her ji Sîbîrya bigire û heta Amerîka û eva qirareke geleke cihê xwe de ye bi rêk û pêk e. Ev 12 sal e ev gerana Tawisê nehatiye geran nav miletî de. Û em gelek di memnûn în ji Xwedê û Ezdayê mezin û Mîrê Şêxa û bo vê biryarê. Bi cil û berkên spî û bi girnijîn û dua piştî qonaxa êkê li Başik û Behzanê hatiye birêvebirin, xelkê komelgeha Mehetê gundê Kendalî û Bêdnarê pêşwaziya Tawisê û Qewala kirin. Ev e piştî 12 sala tawisa Şîxa dê dernekeftî û duhînê derkeft hate Kendalî, gundê Kendalî. Xelkê gundî kiçik, mezin, jin, piçû xir îstîqbala tawisê kir bi cilkê spî û xir ev ê tê ziyatiyê. Bi rastî îro em gelekî dikeyfxweş în. Piştî 11 sala tawis nehatiye gêran ji ber terorîstên DAIŞ a. Belê îro ka em gelekî dipêxweşhal în. Ku Tawis hatiye mucemeyê Mehetê gundê Bêtnarê Mala Feqîr Xêrî. Îşallah hatina xêrê bitin li ser me de û ser miletê hemû Êzdiya de. Dê de zanîn ku her maleke Tawis biçitê xelkê wê deverê serbira dikujin û zadekî çêdikene bi navê Xwedayê mezin û bi dibene ber Tawisê û paşan şev Bi qewl û qasîde û têkistên aynî û şîretan qewilbêj ew ê şevê diborînit û duayê ji Xwedayê mezin dikin ku bite hatina xêr û xweşiyê bi ser mirovatiyê de û gêrana Tawsê dil tevaya gundên Êzidiyan gerêt. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdeyê Badînan, Komelgeha Mehetê.